Li hêleke din ê temaşevanên hêja Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed li bajarê Marsîlyayê Fransayê beşdarî civîneke gel bûye. Îlham Ehmed got ku divê di navbera hemû partiyên Kurd de rihê xwişk û biratiyê hebe. Her wekî destnîşan kir ku ew li dij parçekirina Sûriyê ne û di heman wextê de girêdayî peymana dehê Adarê ne. Îlham Ehmed behsa destkeftiyên Şoreşa Rojava kir û got ku divê di navbera hemû partiyên Kurd de rihê xwişk û biratiyê hebe. Her wekî destnîşan kir ku ew li dij parçekirina Sûriyê ne û girêdayî peymana dehê Adarê ne. Îlham Ehmed diyar kir ku pêşeroja Sûriyê bi çarçoveyeke destûrî Ku gel dikare bi wekhevî û edalet bi hev re bijîn mumkin e. Îlham Ehmed got ku çendîn Tirkiye car bi caran helwestên çêker nîşan bide jî lê belê operasyonên leşkerî gefê li aramî û ewlehiya sivîlan dixwe. Berpirsa Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser li beramber îdiayên ku Bakur û Rojhilatî Sûriyê bi PKK ve tê girêdan wiha bersiv da. Yên ku me bi PKK ve girê didin bi temamî şaş in. Pkk li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çalakî nake. Îlham Ehmed baweriya xwe ya bi riyên çareseriya aştiyane jî anî ziman û diyar kir ku bi entegrasyonê re jiyana bi hev re ya hemû gelan pêk e.